ev cindirêsa serbiefrîna Rojavayê Kurdistanê ye. Li pişt van kavlên herifiyên Ertejê bi sedan çêrokên bi êşman. Welatiyên Kurd yên ku bê malmayîn di vê sermayê de li derve dijîn. Serbarê ku hîndilê xelkê vê navçeyê birîne ku piraniya wan xoşewîstên xwe ji dest dane, niha êşeke din jî zêde bûye. Alîkarî jî nagêje Kurdên vê deverê. Em kê di malê xwe kevin, em nawêrin. Ki xêr vê zilmetiya, xêr vê ensûbiya, xêr vê tefrîqa dikeve bi derê, ha? Xwedê vê belaj millet raşand û dîsa yek xwejiyekê ra nekirin, ha? Wextê xwedê erd hezandî got ev kirmanc ev ereb e, em giyekin, bes ka kî îzane bê. Dengî me bile herêkê dera, tiş nagîne milletî kirmanc. Dayîkekê ku zarokên wê hene behsa wê yekê dike ku pêdiviyên serekeyên ji bo zarokekê pêwîstin nagêjin wan. Ew dibêje ger bi vî awayî cudakarî têxin navbera Kurd û Ereban bila alîkarî neyên şandin. Em cindirêsê ne, seka malê me xerabûne em gît tilê radane. De em têj me ra nadin me. Seka heywana xeymika dibin. Em wana betim şer dikin. Ya bişînin ya kok ji me ra meşînin. Qıçkın me hûrin, vê hefadene, vê şîrin. Em gîdin ev hêr mê radane. Malê me el erdê ne. De em ji me ra têne ji wan ra tê. Ew nadibên ji dêrê ra tê. Ew jî me diqewdînin. Naka pere bela kirin nedon me. Ev bîrim az teştê kinca dişom dermanî kinca te nebişom. Li gorî agahiyên ji aliyê encûmena xwecihiya cindirêsê ve hatin belavkirin, di encama erteja şişê Sibatê de li navçeya cindirêsê ku 115,000 nişteciyê xwe hebûn, 1012 kesan canê xwe ji dest dane. 4 ta 5,000 kes jî birîndar bûne. Di vê ertejê de 1110 avahiyan ziyan dîtine û 278 avahî bi tevahî roxiyane. Çalekvanek ji pêkhateya Ereb li cindirêsê behsa cudakariya ku di dabeşkirina alîkariyan de têkirin dike û daxwaz dike dadmendî û wekevî di vî karê mirovî de hebe. Em ê gotineke rast derbarê Kurdan de bibêjin birayên me yên Kurd ji dema ku erdhej çêbûye heta niha tiştek negihîştiye wan. Zevî zeviya Efrînê ya wan e. Zeviya Efrînê naskiriye ku zeviyeke Kurdî ye. Em hemû biran e. Lê ji bo ez dîmen û gotinan rast bigihînim ku Xwedê jê razî be heta niha birayên me yên Kurd tiştek wernegirtiye. Ne kartonek, ne konek, ne jî tiştek. Lê deverên din hemûyan alîkarî wergirtine. Ya rast birayên me yên Kurd heta niha kesekî tiştek wernegirtiye. Li vê navçeya ku li ser asta Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê herî zêde ji erteja şişê Sibatê ziyan dîtiye, bajarek wêran bûyî, çêrokên bêêş û xelkek bêçareyê li benda alîkariyeke dadperwera nemaye.